Ava gundê Aşmê dewleta Tirk topebaran kir. Bi destpêkirina êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ji 8ê Kanûna 2024 an de bi sedan birîndar çêbûn. Li kêleka wê jî gelek gundewarên bajarê Kobanê û di navçeya Sirînê de jî komkujî di derheqê welatiyan de pêk anî. Yek ji wan komkujiyan jî li gundê Aşmê yê başûrê Kobanê pêk anî. Tevî ku welatî di malê xwe de ne dîsa jî li gundê Aşmê di encamê bombebaranê de 11 birîndar bûn û zarokeke du salî hat qetilkirin. Yek ji jinên ku di mala xwe de bê sûc hatiye armancgirtin, lê bi hêzeke mezin diyar dike ku wê ev êrîş nebe sedema derketin ji gundê xwe. Ku em rûniştibûn deng hat ema xwişka me me re gotibû bang kiribû gotibû te ne min bîstibû ne jina birayê min. Ê di encamê de em pênc kes birîndar bûn. Ê min jî nigot piştê rê. Em bi ti heqê xwe ba me tune ku were li wê derê xê. Bavê Huda Hemo, Salih Hemo bi êşeke mezin çîrok û êşega xwe tîne ziman. Mirî tayro şer hot û herbî hot derbas bû em ji xwe re lê dinêrin em çoyê vedixwine û li pê û keşof hot çû dewr kir vegeriya li me xist. Mucir Merdoxan çi nehvê li wan dike vo şer ranizin. Ji xûnê hez dikin yanî. Ne tenê ew, lê dîsa jî ji heman malbatê Îbrahîm yê 17 salî ku berê ew di pişta xwe de nexweş e û ji ber êrîşa dagirkeriya Tirk de di lingê xwe de birîndar bûye û êşa wî girantir dibe. Ê min ez niha nîk xwe dayî birîndar im di ciya. Ciyakî qut bû bene û şikestin jî tê heye. Û çî Erdoxên li ba me heye û topan davê ro ro davê teyare tê li gund dixe. Em jî dev ji malê xwe bera nadin yanî dev ji gundî xwe bera nadin. Ev êşa ku gelek ji xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber dagirkeriya Tirk rewşa êrîşan jiyan dikin, lê nabe cihê tirs û êş, lê dibe sedema girêdan û îsrara bi axê ve girêdan.